Evca em şahidên vê bûyera dîrokî ne, girîngiya vê rojê û vekirina vê rêkê ji Hêjayê Zubêr Mayî, Serokê Komeleya Dostaniya Fransî Kurd ji Parîsê dipirsim. Hêjayê Zubêr tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ev rojeke girîngiya civabê hewe jî bi cilkên Kurdî ye. Bi taybetî vê rojê ji bo Kurdan ku serdemekê dengê Kurdan nedigihişte hîç qulaçeke cîhanê. Lê ev rûke navê pêşmergeyî geş dibîtin, rêka pêşmerge tête vekirin li Parîsa paytextê Fransayê. Peyam, girîngiya vê rojê bo Kurdan, bo hêzên pêşmergeyî çi ye? Girîngiyeke yek car, yek car, yek car zora mezin e. Ev rûke îsbat bû wekî hemî cara ku pêşmerge wekî gelek cara cenabê serokî fermûy bi îrada miletekî, bi xebata miletekî, bi xweragiriya miletekî jin û bişîk û pîr û kalê Kurda pêşmerge dirist kiriye û hekû dibên ji ruha xwe berxwedanê û azadiya miletê Kurd ev ev peyve bûye û ev hêze çêbûye. Peyameke bo her kesekî da bizanît belê pêşmerge ne mîlîşyatin, pêşmerge hêza miletê Kurd e, şerefa miletê Kurd e, berxwedana miletê Kurd e û ev rûke welatekî wekî Fransa ku wekû bêşên bêjîn paytextê Ewropa ye, serkêşê Ewropa ye, hêzeka endamet Meclis el Emin da tiştekê gelekê mezin e wekû bêjîn ti muadela duwelî da ev rûke li cergê Parîsê park rêkek bihête vekirinê li parkê Andrê Citroen bi navê pêşmerge peykerê pêşmerge bihête dananê ev e baştirîn serkeftin e xebata 50 sala ya miletê Kurd rewşenbîr jinik biçîk hemî pêk ve gel rolê dayika miletê Kurd xanima Daniel Mitterrand nehat nehêt nehête ji bîr kirinê ev rûke rojeka tarîxî ye rojeka geleka mezin e bo Kurd û Kurdistanê û bo pêşmergeyî. Belê. Hêjaya Zubêr, Fransa welatekî xudan keltûr û mêjûyeke dewlemend e, mêjûyeke tijî ji destkeftên şaristanî, bînasazî bi şêweyekê 42 şînewarên mêjûyî li Fransayê ji layê UNESCOyê bi şînewarên kelepûriyên cîhanî hatine destnîşankirin. Ji bilî wê yekê Fransa xudanê 6450 kuşkên mêjûyî û 1216 muzexaneya ye. Vekirina rêka pêşmerge peykerê pêşmerge di nav vê dîroka navdar û vê şaristaniyetê vî keltûrê dewlemend çi peyameke bo cîhanê ji bo rêzgirtinê li qurbanîdana Kurdan bi giştî ji bo azadî û serbixwebûnê. Danpêdana pêşmergeyî wekî hêzeka leşkerekê nîştîmanperwer yê Kurdistanê. Binyat nanê sopayê Kurdistanê ye, binyat nanê hêza wekû bên dîfaa Kurdistanê ye, binyat nanê rojeka geş e were û dewleteka Kurdistanî. Û wekî careke dî min gotî Fransa miletekê azad e û Fransa dostê azadîxwaz e. Miletê Kurd miletekê azadîxwaz e, aştîxwaz e, demokratîxwaz e. Û ev hêza pêşmergey di guncî gel prensîpê Fransî ku prensîpê wan birayetî, azadî, aştî ê girtin. Êdî em û Fransî wekî bêjin du miletîn yê têkelîk bûyîn ketîne navik û Fransa bi rengekî bilind li astê bilind yê siyasî jî îtiraf bi hêza pêşmergeyê kir û şanazî pê kir û dana cihekê pîrozê wekî hîn bînin êdî ev e bo min yanî xweştirîn roja di jiyana min de. Baş e. Hêjayê Zubêr. Çend sala Hêjayê Zubêr, cenabê hewa Serokê Komela Dostaniya Fransî Kurdî ye. Bawerim Fransa yek ji wan milet e ku rast û çepên wê keyf bi Kurdan têtin. Şarewaniya Parîsê biryar daye peykerê pêşmerge rêka pêşmerge di nav cergê Parîsê de bihête vekirin. Ji bo xurttirkirina vê dostaniyê di qonaxên dahatî de her çende evrûke şahidê xurtbûna van peywendiya ye û armancên bihêzkirina van peywendiyan di warên cuda de. Komeleya hewe çi diket? Xwedê em berdewam în û hemî ez rêka cenabê hewe re gazî dikeme hemî Kurda li hemî Ewropa li hemî welatê demokrat û azadîxwaz wekî wekî Kurdê Fransa wekî revenda Kurda Fransa di berdewam bin. Çunkî Kurdê Fransa. Kî ne Kurdê Fransa? Zorbeya Kurdê Fransa ew in ew ê enfal kirî. Ew ê sala 88 ji kempê Tirkî bi taybetî Mêrdînê înayn. Her yê mayîn wefadar yê rêbaza Barzanî û xwedanê doza Kurdî. Zarokê wan pêşmerga evroke kadirin mihamî ne yê çûyne nav partê siyasiyet Fransî de êdî ev e şûlekê berdewam e wekî şûlê mêriyê vêt em nerawestîn hema em rawestîn de hîne ji bîr kirinê. Jiyan felsefa jiyanê ev e. Vêtin em berdewam bîn û Belê. Hêjayê mayî Evroke 37 pêşmergeyên dêrîn di vê rêwresma tijî şanazî de beşdar in ku li kempên Mêrdînê li Bakurê Kurdistanê di kûça milyonî de berê xwe daye Parîsê Fransayê. Aya hestê te çi ye ku tu van kesan dibînî serdemekê de Kurd ji ber zulma rijêma Beis Enfal û cînosayd û derbederkirin û zîndebiçalkirinê reviyane Evroke şanaziyeke dî bû hêzên pêşmerge û qurbanîdana wan li Parîsê em dibînîn. Aya hestê te çi ye, şiûrê te çi ye wekî pêşmergeyek, wekî kurdek, weke serokê Komela Dostaniya Fransî Kurdî li Parîsê û bi cilkên Kurdî? Wekî wekî min gotiye cenabê hewa evroke bo min xweştirîn roj e di jiyana min de ye. Yanî heke ez şêm bême te ji roja serhildanê bo min rojeke xweştir e evro. Çunkî bo wextê em pêşmerge û li Zêweşikan û li geliyê Çiyayê Metîna heko Monte Carloyekê BBCyekê digot El Mutemerridîn El Ekrad bo me tiştekê xweş bû. Êdî evro ev pêşmerge ev ê dijminê me hemî wexta heta vê gojê jî berdewam bû teşbîh dikin bi tiştê gelekê wekî yê xwe yê wekî wan mirov mirov neşê xwe bîn te rêza wan evro ke ev pêşmerge bi vê qudsiyeta xwe bi vê mezinatiya xwe bi vê paqijiya xwe ya hinde sala destê tu paqij ji terorê çi sivîl nekuştîn çi şûlê xirab nekirî çi înfîcarat nekirîn Şinî evro ke li lihandika mirovayetiyê û demokratiyê ku Parîs e, evro ke rês lê bihête girtin, peykerê pêşmergeyê bihête dananê, ev sih û pênc şeş heşt pêşmergê dêrîn yê hevalêt min li cihlayê rêber û rêzanê serokê Kurda Mesûd Barzanî ve bihêne pêşwazîkirinê. Yanî ez çi bêjime te wesif tête kirinê deh perra ez binivêsim hêj kêm e ser vê. Hêjayê mayî te cenabê Serok Mesûd Barzanî dî digel pêşmergeyên diyên dêrînên li Fransayê dijîn. Aya hestê te, şiûrê te çi bû ku ev rûke cenabê Serok Rêberê me hatiye ji bo vekirina rêka pêşmerge? Wekî babekî Wekî bavê her pêşmergekî wextê deh roja û 15 roja û heyvekê çû cewlê û çû çalakiyet mezin dikirin û dizivrî ve serkeftî belê westay mandû birîndar û tetenov zarokê xwe. Êdî bo min ev wasfa ye hatina cenabê serokî digel van pêşmerga dihête ve digel van qehremanan belê bo me wekî babekî ye. Baş e. Hêjaya mayî Fransî li ser vê yekê çi dibêjin? Nêrîna wan çi ye li ser vê rêzgirtinê? Xwedê Xwedê Fransî Fransî gelek pê dixweş in. Fransî gelek heş Kurda dikin. Fransî hevalê me ne. Meselen komela me ziyatir ji 50 endamê wê Fransî ne. Hindekî digel me jî ketîn bes hêşta nehatine nav partî. Yanî 600 kîlometre 700 kîlometre rêka pîva yê hatî bo bo vê ahengê bikin û cenabê serokî bibînin. Baş e, meseleya diaspora Kurd li Fransayê çend yekgirtî ne, çend bihêz in ji bo dawakirina mafên Kurdan, piştevaniyên zêdetirên Fransayê ku welatekê bihêz e di Encûmenê Asayîşa Navdewletî, endamê NATOyê ye. Di nav cergê Yekêtiya Ewropayê xudan qirar e, aya Kurdên li diasporayê bi her çar parçeyên xwe ve çi rolekî digêrin heta ku piştevaniyên Fransayê di va hemû waran de bo Kurdistanê zêdetir bikin. Bi taybetî îhtiyaca Kurdan li Bakur, Başûr, Rojhelat û Rojavayê Kurdistanê bi welatekî wekî Fransayê di vê qonaxê de. Diaspora Kurdî li Fransa ya xerab nîne ya ê girtiye belê bi taybetî em dê behsê parça başûr kein parça başûr wekî me gotî bahra zorbeya wan enfal kirîne ji kampa Mêrdînê yê tatîn. Xwe dizanin xwedanê du şoreşa, şoreşa Îlonê, şoreşa Gulanê li çiyayê Metîna hate kirinê û ew xwedanê van gunda bûn. Êdî li vêrê jî bi bangewaziyekê nwêneratiya hizbê, nwêneratiya hikûmetê gazî biketê 400 kîlometre, 500 kîlometre, 700 kîlometre dibirin û tên û yê em çi bêynî, em çi daxwaz jê bikîn neyî nîne ser hisêba xwe, mandûbûna xwe, westandina xwe, şûlê xwe têlin û hindî bê jî hind wekû bilincaliyek ê girtiye û ya paqij e û wekî me gotî careka dîn nimûne ye, serê me yê pê bilind e, zarokê me hemî doktor in, mihamî ne, muhendis in, ew ê xwendinê mezin nekirî, hosta ye herêkê şûlekî diket di dîrin şûlê xirab û yê mafya û yê heşîş û evana wekî meselen hindek welatê dî û caliyê dî vana diken şûlê wan xirabiye şûlê kurdî kurd ez ser bilind im rastî û ew hevalê me yê Fransî hemî spêdê heta verî evê dibêjin. Baş e. Hêjayê mayî. Mesela Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê Fransa bi taybetî van salên dumahiyê gelek piştevaniya Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî kiriye. Bi taybetî Rojavayê Kurdistanê nû ke di qonaxeke hestiyar derbas dibîtin. Agaya hewe lê ye ku cenabê Serok Mesûd Barzanî jî bi berdewam li ser xeta bû parastina Kurdên Rojavayê Kurdistanê û yekgirtina wan Bi hevraçûna yekşandê bo Şamê bo daxwazkirina mafên Kurdan di Sûriya nû de. Aya Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê li Fransayê bi taybetî ji bo wergirtina mafên Kurdan li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê di vê qonaxê de hîç çalakî, hîç korûkûbûneweyek digel layenê Fransî encam daye ji bo piştgîriya zêdetira mafên Kurdan bi taybet vê qonaxê ez bêjim li Rojavayê Kurdistanê? Wellahî ya min ageh jî hey carê Kurd carê helwêstê hikûmeta Fransa helwêstekê pîroz e. Serok Macron wekî dibêjin berdewam ser pirsa Kurdî yê yê berevanyeka rasta û xweş rojava diket wekî başûr. Êdî helwêstê me harîkariya me heker pêdivî tiştekî bin em amadey ne ema em bêjin wellahî em dê rabîn xwepêşandanekê keyn tiştekî keyn Do hikûmeta Fransa agahdar kirin. Elhamdulillah hikûmeta Fransa yê agahdar ye wê serxetî û wekî wekî cenabê serokî serokê Fransa jî berevaniyê Rojava û û hebûna Kurdê Rojava diket. Belê. Û inşallah bo Bakurî jî şnikewê ve dê Belê. Belê. Hêjayê mayî pêştir di gotareke destpêka salên 2000an de cenabê Serokwezîran Mesrûr Barzanî di gotareke xwe de got, Pêştir li ser zarê xelkên dî, qurbanîdan, berxwedan û ew zulm û stema li dijî miletê Kurd hatiye kirin dihate gêran. Lê şikur bo Xwedê di vî serdemî de Kurd bi xwe behsê serkeftin, şanaziyên xwe û qurbanîdana xwe dikin. Ferqiya wê ji bo bi destê xistina destkeftan çend e? Ferqiyeka geleka mezin e. Tu zanî ez tiştekî bêjim me ji 61 xebata çekdarî kir heta 88 belê li dema wehşiyeta rejêma Iraqê viyayî me me nehêlît û em enfal kirîn û hatîn kempîne ketîne kempê Tirkiya Kempa Mardînê gelek salê xebatê bo me birin pêş. Çunkî dengê me rastewxo dengê van jin ku biçûka, van hejara, van feqîra, van birsiya, van birîndarê kîmyawî rastewxo geheşte şaşê televîzyonê cîhanê hemiyê. Êdî qonaxa duwê wextê ji dewletserê dîsa xatin Daniel Mitterrand ev Kurde hemî hatîn û belav bûyîn û hatîne van dewlete û û xudanê qeziyê ne ne wekî êkiye yê wextê berê zemaleka hikûmeta Iraqê werdigirt û tat li şûle cihekî ji vana yê bêdeng eve ivro ivro xudanê şoreşê ne pêşmerge ne biçîkê pêşmergan e yê li vêrê dengê wan rastewxwe gehişt ji dewlet serê dîsa xebata Daniel Mitterrand ivro ke nûêneratiyê me yê hikûmetê hemî Ewropa û alema azad yê nûênerê partî azad in. Êdî ev ne hemî pêk ve xebata jin ku biçîk û siyasî û û roşenbîrî stranbêjî hemî pêk ve ev ke berhemekê wisa jê derket û hîvî dikem em berdewam bîn ser vê û li hemî welata. Baş e hêjayê mayî. Pêştir çend navekên diyar li ser astê siyasetmedar, rojnamevanan bi taybetî dayika Kurd em bêjîn hebûn. Lê nûke em dikarîn bêjîn miletê Fransî bi temamî piştgîr û piştevanê Kurda ye ne tenê çend navekên diyar. Belê, evrûke, evrûke meselen ez serokê Komela Fransî Kurdî me, min peywendiyê teyn digel tundrewê çap yê Fransî û digel tundrewê rast yê Fransî ku dibêne Le Pen dijminê biyaniya ye. Min marketa hey serokê bajêrê me yê tundrewa rast endamê parlemaniye tête marketa min tişta dikirît û baş baştirîn peywendî min ê digel heyn. Evrûke rastê Fransî, tundrewê Fransî, başê Fransî, xirabê Fransî hemî Mutefiqin ku Kurdistaneke azad û dewleteke Kurdî hebît ku bes e Tirk û Ereb û Faris herêkê yek navekî li me binît û herêkê bi şêweyekî teamulê digel me biket. Taybetî piştî vê dîmahîkê hikûmeta Iraqê ev hikûmeta nike ya Şîa ya bi hezara sal e çaw bindestkirî me hizir dikir dê gelek bi şêweyekê bi exlaqekê baştir Rewşta wan ê baş bî digel Kurda, belê şinî wan siyaseta birsîbûnê digel herêmê û Kurdistanê bi kar îna. Dîsan eve jî palvereke, kêşek heye di dengê te de ez nizanim çi mesele ye ez hez kem hevkarên min vê kêşeyê di maykê de çareser ke nizam cenabê we destê te vê dikevî ka kêşe çi ye. Hêjayê mayî. Mesela li ser vê qonaxê qonaxeke diye lê birsîkirina miletê Kurd rengeke ji rengên diyên cînosaydê. Yanî mesela heta çavê Kurdan nemînî te li ser cibicikirina madeya 140 her çende cenabê Serok Mesûd Barzanî gotiye bi hîç rengekê em destberdarî yek bostê ji axa Kurdistanê nabîn û bi berdewamî cexet li ser cibicikirina destûr û yasayê dikeyn. Ev welate divê welatê wek heviyê bîtin. Yanî sê stîn hene divê tun Iraq pê pabend bîtin. Eger ne demokrasiyet li vî welatî pêk nahêtin. Mesela hevsengiya siyasî ye, aborî ye, serbazî ye. Bi reya te ev Iraqa nûkeya ku bi piranî xebatê diket, ev Iraqa nûkeya bi piranî biryarê didet, ev Iraqa nûke pabendî Yasa û destûrê nabîtin. Heta kengî dê bi wisa çîte serî ev Iraqa heta ku vî serdemî jî miletê Kurd birsî diketin. Ev Iraqa nuke ka çawa Saddam Huseynî xewna wî ew bû dê kîmyayî me barînî dê qeziya Kurdî kujît. Wesa qeziya Kurdî ji nav qewarê Iraqê derket û çû ser astê duwelî û ew biryara 688 ev kiyanên keyê Kurdî netîcê zulm û zordariya wî bû. Ev Iraqa nuke, ev Iraqa vê gavê siyaseta birsîbûnê ku ew jî cunaseyîdeka niye ji zêdetir wan pê çênabît. Eve ya Rojava meselen em dê behsê Fransa keyin hemî wexta digot me divêt herêmeka Kurdistanî ya bi quwetê Iraqeka êkgirtî de hebît. Nûke yê hizra xwe dikin aya Iraqeka êkgirtî di berjewendiya miletê Kurd de ye? Nexêr. Yanî ev siyaseta wan a birsîbûnê bi dîtina min wextekê nêzîk bi dê dê Rojava gehînî te qenaetekê ku belê lazim e Kurdistan bîte dewlet û ji destê van wehşa derkevît. Çunkî jiyan gel vana naçite serî. Belê. Baş e. Hêjayê Zubêr Mayî em parkê dibînîn parka Andrê Sêtron ku amadekarî têne kirin piştî kombûna cenabê Serok Mesûd Barzanî li şarawaniya Parîsê li vê parkê perde bihête ladan li ser peykerê pêşmerge weke qurbaniyekê qurbaniyan zêde daye bi dirêjahiya dîrokê ji bo azadî û serbixwebûna miletekî bi taybetî ez bijim li vê parça Başûrê Kurdistanê. Fransa jî yek ji wan welatan hebûye ku rolekî sereke gêraye di biryara 688 ya Herêma Dijefrînê li Başûrê Kurdistanê û li pey wê qurbanîdanê roja evrûke hat. Aya bû destkeftina bû parastina van destkeftan divê Kurd çi bikin? Divêt Kurd wekî her rojekê pitir zîrek bin, êk bigirin, her çar parçe, roşenbîr, rojnamevan, stranbêj, hawlatî wekî hemî cara wextê em tên çalaket dikein jin ku biçîket me tên biçîket êk salî heta ku pîremêrê 70 û 80 salî. Êdî vê nike em gelek pitir tişyar bîn. Ji bîr nekin min divê divê jî bigehînime bînerê Kurdistan 24 peykerê pêşmergeyî Fransî vê dibên peykerê cengawerek ye cengawerekî Kurd ku navê wî pêşmerge ye ku berevaniyê diket şerê kirî bû azadiyê bû aştiyê bû mirovayetiyê. Êdî ev e zor zor zora giring e em vê bi xwe pêlîn û ez gazî Hemî parçê diyêt Kurdistanê dikem, yêt ew dewletê diyêt caliyêt Kurdî lê li Ewropa û Amerîka vê nimûnê di berdewam bin û li her welatekî, li her bajêrekî peykerekê pêşmergeyî danin. Baş e. Hêjayê Ev e binyatê dewleta Kurdî ye.